Navê min Meîfa Mehmûdê, ez ji gundê Girstor im û bi Xwedê jiyana min bê çilo derbas bûyî zê jî ana zê gişî ji wer bêjim. Ez mala bavê min li Girstor im ji ewila got tê bîra min û min bîr bir. Bavê min wed'ê wî te'ban bû, em pênc keçik bûn, birê min zaro bûn. Em heta êvarî min ji xwe re diçûn çolê nîska û kerenga û pûş û bêrî û paz û dotin ez û du xwihê min ji min mestir bûn ez a biçûk bûm. Em diçûn kerenga me kereng tanî û me nê hindirik dagirta û êvarî ez û ca xwe û her du xwihê xwe em diketin ser wan kerenga me qûnkê wa û stiriyê wan jê dikirin û me dikirin çewala û saet sisiyê êvarî dudwê êvarî erebê dihat bar dikir. Wê ca bibin bînin sûkê wê bifiroşin. Îca ji Girsor heya Qamişlo ew pîrek peya bi du wê erebê de dihatin sûkê. Dihatin wê bifirotana wê gij mer bidana bi xirad miradê malê em keçik bûn xirad ji mer lazim bûn. Didan bi xirada û dihatin. Nefsa dibû sibe dîs nefsişî. Em diçûn bîra bazin, em diçûn qoşanê, em diçûn kevirê spî, em diçûn girdêwan. Ev giş em em li wa çola em li kerenga digeriyan. Ew mûsimê kerenga derbas dibû nîz derdiketin. Em diçûn nîska. Ez û xwihê xwe û heval mevalê me hebûn. Em diçûn nîska me herkê me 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 di ber dibirin serê rokê davêt. Em şev diçûn şev. Me nedigot ne tirs heye. Ne kes bê me, ne mar hene. Em ne tirsiyan. Wallah. Ew mûsimê nîska jî diçû pûş derdiket. Wallah wallah rokê min û xwa xwe rehma Xwedê li miriya bi lê bê çû rehmetê. Me herkê neh piştî pûş me anîne serê rokê derketî. Serê rokê. Cîranê me hat bi pîreka xwe û keçikê xwe şer kir. Welê hûn bi qurbana van herd wa bin. Em ji xew rabûne bênderê wan bênder in. Qey hûn ne wek wan in. Ez ez pir jê hatî bûm. Em dihatin xwa min ber xwe fedî dikir digot xwa min tu kerengê xwe nakin nav ê min. Wallahi buxçika min hindik ez datînim ser serê xwe ji ber xwe fedî dikim. Tê xwe naxin nav ê min. Digot na wallahi ez naxim navê te. Ma qey tu ne wek min e. Tu jî her çolê ker tê ji xwe biçin û tê bi qendir ê min bide hev. Erê bi Xwedê bî. A mûsim jî diçû û capas şivanê me hebûn. Şivanê me hebûn şivan ereb bû. Rojê xwarin li ser malkê bû. Min ê rojê xwarina wî şivanî birba em ê biçwana bîra bazin qoşanê şidî em ê biçwana bêriyê. Ê min ev hîz ev hîz rehmetiya cam hîz çêdikirin ev iyarê heywana bûn. Ê bizna bû cam dikirin hîz û xweşik çêkiribûn. Ê min bi davêt nav pişta xwe xwam fedî dikir xwam radist satilê. Ê wê radist satila şîr tanî mal ê min hîz davêt nav pişta xwe. Em dihatin, min ê biçûa pezê xwe bidota li ecelakê. Em ê bihatana, min ê germ bikira şîrê xwe berra firaxa da wê bigota wa îca pez hat ser avê. Îca jêr digot pezê col. Uca min ê bixara biçûana ser bîrê, uca bi çirkê bîr. Min ê ca bi çirkê ew ben min ê bavêta ser piyê xwe ji vîr û heya ku me me dewl dikişand wê yekê li ber vala kira hewdê pez heya me pez jî av dida wê şivan birba û biçûa em ê bihata em ê vegeriyana malê. Em vedigeriyan mimkun e mastê me meyayî, mimkun e penêrê me hilanî ye. Îca me nê penêrê xwe di kîsa kira, me nê tê xista firaxa, me nê mastê xwe vedayî kiriba tê xista beradê, ew nemlî wî çaxî berade kêm bûn. Erê bi Xwedê birê min û bûlo. Em diçûn ber heywana, em diçûn ber berxika, em diçûn me ka wextê kayê me ka hûr dikir, me dikişand, dikir hindira di me hesabê çilew heywana dikir, me digot yê zivistan bi ser me dibê. Heya wilo îca me mêr kir. Me mêr kir ev bavê zaroka me da hev berdêlî. Em ne bi qelem bûn, elhamdulillah daweta min jî tune bû. Me da hev berdêlî jinbav bû te'delê dikir wek şixulê mehkê ma em cihê bûn. Em cihê bûn jinbav bû tişkî Xwedê Teala nedan me. Tişkî Xwedê rehmetiya cami Xwedê ew hîn cilka wê ye. A ew. Rehmetiya cam li hêfik da min, du balîf dan min, cilikik da min û ez hatim, ez jêhatî bûm. Me ji xwe re bexçe da tanî, me pembo jî da tanî û me pembo êvarî tanî malê. Welleh welleh di ber tenûrê re. Min tenûr da di dastê nan çêkim, min hifka pembo di ber tenûrê re min veçirî, min dikir dawa xwe, min ji xwe re dikir balîf. Şixulê salkê du sala min mala xwe kir mal. Jinbava wî hat cem me, mala min e rî, firaxê min e rî. Gola safoka min ter hatîn. Du sal, sê sal qediyan ew safok ji min stend. Anî vegeran malê. Û elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Me av hûn nizanin zozanê dîtîbîra Hecî Hemûd dûr i dûr i dûr i dûr i. Min giş bi va seriya qazan û teneke ser vî piyî min ev kuflet û ev mal giş min pê dimeşand. Min diçû ji wir av tanî min ev mala xwe pê dimeşand. Zarokê xwe mezin kirin elhemdulillah şikir ji Xwedê re û ê mêr kir û ê zewicî û û va ca bûkê min çêbûn û ca zarê zarê min çêbûn û elhemdulillah şikir ji Xwedê re jiyana berê gelkî xweş bû. Zehmetî û kar mar hebû bes gelkî xweş bû. Ne weka ana bû. Ana rehetî çêbûyê, pere çêbûnê bes gelekî zehmetî jî çêbûye. Qehr çêbûye. Tu ne mirtah e. Em diçûn guhera min û hevalê xwe me xwe wilo daqûl dikir. Saet 11 bi şevê em neditirsiyan. Heşa dengê kûçika û zengilê kerê dihat heşa me digot wal filan derê min. Em ê nêguhdarî bikira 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 heya dinya rihnî bû bayê pez bimeşiya. Wê pez ji pirêzê bimeşiya em diçûn caguhera. Me caguherê xwe rêj dikirin û me dikirin çewala me davêtin serê xwe me tanîn malê. Ca me radixist heya ziwa dibûn me pê tenûr da dida me nan çêdikir me çek dişiştin me xwarin ser çêdikir. Xwedê jiyana me nî berê wilo derbas bû. Û min zilamê xwe jî kir wed'î ne gelkî. Xwedê ew jî ez ezibîm heta tu bê best. Û şikir ji Xwedê re. Zarokê min min giyan hemdillah. Yanî ha. Ez me kortik di kolan, elbkek me hebû lo giş morîk tê de bûn. Morîk. Belkî nizanim ca zozanê giyay ser wa morîka. Me awilo me bi morîka dilîst çi kêfa me dihat me hevqa morîk ji xwe re hiltanî mal me bibi sibe ca em hem morîka bilîzin. Wele di xorta bi xara dilîst û bi kaba ê me morîk bûn. Me morîka dilîst. Me bi hitkê dilîst me çavê xwe digirtin me xwe li ber dîwara vedişart. Ev lîstka me ev bû bi zarokî. Em diçûn ber berxikê xwe. Bavê me û ca me me dişandin ber berxika çolê. Heya pez dihatine berxikê xwe tanîn dan dikirin, pezê xwe didotin û ev bû. Me nizanîbû dinya di kurri dirri di kurri tê. Erê welleh. Rehmetiyê bavê min heywan şer jê dikirin. Wî çaxê heywan erzan bûn pir bûn. Îca ca min zanîbû meşka çêke. Meşk. Dikirin niza çi niza miyabo niza çi cef dikir û qaşlê hinara dikelandin û niza çilo dikir elmuhim û dikir pelûlê û ca çê dikir û ca dor dinepixand û şifre dikir xweşik çê dikir û ev cênigê wan qenc girê dida bi devê tenê dima îca em diçûn çolê ez û xwe xwe şîrê me pir bû ha wek buhara îsal maşallah ji Xwedê re bi satlê wilo me şîr ji wa didot Me berra hîz dida, hîzê min tije dibû. Xwa me a mezin bû, fedî dikir xwe da netanî bavê nav pişta xwe. Min ke xeftankî wekî ereba hebû. Min dixist nav û min davêt nav pişta xwe û min tanî. Min tanî rehmetiya ca min şîrê me vala dikir û me diparzinan, me germ dikir û ca me nê berra satla da, me dikir mast ya me dikir penêr. Heya ca ana jî min got heya mastê me hiltanî me kişif dikir me dikir ya nemliyê ya berrade wî çaxî berrade kêm bû. Penêrê xwe jî me dikir kîsa û me me bê mane wilo ba dida û me dikir teştê di û her ji saetkê nîv saetê me nê zewrek bidayê ji bo ew avaya jê biçiwa heya av tê nedima me nê ca ji kîs derxista û min ca me nê hûr bikira me dikir qetê wilo me xwê dikir û me dikir van leganê lek ji bo qul nebe xwê şor ji bo qul nebe ya me nê bifirota ya wê xelkê temînî kirba ha ev jiyana me nî berê wilo derbas bû. Ma qey heyata berê ma xweşî hebû. Me yeqîne dikir em çavê xwe vekin bibeleşin kara. Welleh welleh gi derraste digo wa derraste ketî nav zadê filan kes. Wilo bû. Rokê agir bi pezê agir bi zadê nêv ket. Rehma Xwedê li mirya bi cam li ser roja bû bi Hemedê birê me. Û ev pîrek mîrekana çûn wê ji xwe re simbilê şewitî bînin. Tanîn bi çewala tanîn û vala dikirin dikutan û dikirin ev firîkê dikirin firîkê û ca me bi destar dihêra me dikir firîkê û ji bo zivistanî. Erê welleh me hiltanî. Nigê min nigê cam re bû. Cam biçûwa ku ev dû ca xwe de bû. Mam zarok bû zarokatî hiş hemû tiştî dikin kêfa wa ji her tiştî re tê. Bes gi mero mezin bû gi mero bîr bir û ca fikra te dişeride. Tê çi bike tê çi neke. Erê bi Xwedê wilo kêfa min ji heywana re dihat ji lîskê re dihat ji hevala re dihat. Em berê ser xaniyan radizan. Min ê biçûwa ban vê hevala xwe kiran ban vê kira ca jêr digot mala Hisko axê gund bûn. Miqabil mala bavê min bûn. Em diçûn ser xaniyê me radizan çend keçik û me li hêv davêt serê xwe û ca am hingî me henek dikir û em dikeniyan em dikeniyan em dikeniyan pîreka Hisko jêr digot heyhanê. Digot xalê Mehmûd wela keçika te me helikandîn wele her herê wê nahêle em razdên heya sibê. Bavê min digot lawo hey bi lawo dengê xwe kêm bikin alem ser xaniya radizên. Dihat gilgê min li ber bavê min dikirin. Erê wela em gelekî xweş bûn. Berê gelekî xweş bûn. Ne tirs hebû, ne xiyanet hebû, ne ew ne eyb bû. Me û xorta di nav hev didilî ser bêndera me xwe di nav wa bênderê pûş divetşartin. Eyb tune bû kesî henekê xwe mero nedikir, nedigot keçik ev lawik û çima pê re ye. Ew wilo tune bû. Çêleka min hebû ev li vir piştî ez vê ev mala min. Min mastê xwe dibir dikanekê. Min mastê xwe dibir dikanekê mala kirîvkî me hebû li ser kornîş. Dikana wan hebû mastê xwe dibir wir. Got kirîvê got va pîrekek ji Tirkî hatiye Perçe anînî û perde anînî. Tu ji xwe re nakirri. Min çû lê nerî min eciband. Min û pîrka Zozanê. Min got kirîvê hema tê bidim min heta şixulê îsbûekê got xem nakibim. Pîrekekê ji Tirkî ev xiraz ji Tirkî tanîn. Min rabû min heşt heb kirrîn. Çar li vir û çar li xurfak min ê di. Ew ê wê xurfa min ê di. Keçikê min giş çûn xwe lawikê min giş cihê bûne ez nema zanim. Ew her çarê di bi ku diçûn ez nema zanim. Avaya min ji jinkikê kirrî, jêr digot kevokê ji tirkî bû, min jê kirrî. Û min bir ew emalê a xeyat, Zozanê zane. Emalê ji min re dirûd îca ma va ji ana de yê ka ev çend sal. Erê bi Xwedê îca her keçik meçikê me divê yadê kevnin û biguher û niza çi keçê bi Xwedê min got min neguhertin. Û ew kêfa min ji va perdar tê, ez naguherim. Erê wele. Bûro ê berê ne. Ana ev xanî manî do pêr yek hat goya dê kam ji ter bikin mistihar bê navê çi ye jor. Keçikik heval dîsa bi feleka mir hatibû. Got na ya dê got na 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 got xaniyê xwe wilo bêr wisa xweşik e de jê berd. Em got keçika em welleh modêla va beşta çûye. Ca meroj em nabî ca zarokê merov fedî dikin. Dibê ma xaniyê kê wilo ma ji ê me pê ê berê nihîn. Xwedê asas sibe bên ji min re mistexaqar mistexar bê navê çi ye asas pê ji min re çêkin. Erê bi Xwedê kêfa min ji va xaniyê min gel kir tê. Min e havînî çi hênikê û çile germ e. Ev xaniyê min lawkê min li ser destê min bû ne Xelîl. Xelîl ê min î mezin e bi Hemed. Bi Hemed ser destê min bû lawkê min. Ana ana li Kurdistanê yê maşallah mezin e keçikê xwe danê mezin e. Me ji emrê wî dava kirî. Em berê li Qamişlo di xaniyê kirê de bûn. Xezûrê min erda me bes ne giş da me ha. Ew oda min î wiyalî û hêwan tenê hebû. Wextê em ji Qamişlo hatin got bes vir tenê ava bikin. Wed'ê we te'banê ji xwe re lê kin ji bo hûn kirê mirê nedin. Û bi Xwedê me lê kir. Û ca zarok piçkî giyan mezin bûn û ca me jî timaya dinyayê her bi her her bi her me fire kir. Her xeyîdî û li bavê zaroka xist got te hewş vekişandî te niza çilo kirî. Me tanişand. Me got de jê berdin bera me jê xe. Û Xwedê hin bi hin min me fire kir û elhamdulillah şikir ji Xwedê re û zarok giş mezin bûn. Erê wallah û bûn bi Xwedê me da gişa kes pê qayîl nebû. Me got bine la werin hûn ji xwe re ku ava dikin. Hûn hûn çilo dikin ji xwe re hûn dikin şeqe hûn ser serê hev re hûn çilo dikin bikin ê kesî qîma xwe pê nanî. Her yekî û riya xwedî çû. Ana di xanê zarokê min hene va miqabil min in. Yek val virî yek val virê. Yek çûyî Kurdistanê û yek val Qudûr vegir. Û Şêx Mûsê min jî li Ewropayê ew jî ê biçûk bû ana ji xwe re wa şeqa kiriyê. Êkê min ê mezin cem min mayî û di pîrekê wî ne. Û ev ev ma ji kalo pîrê re. Zane ez daro bûm. Ez daro bûm gundê mala bavê min bibû du bendî. Ê bendik ê axe bû ê mala Hisko ji Girsor axe bûn û û bendekî di bibûn du bend. Wî çaxî wî çaxî em em bi wan re bûn ji girdê wan yekî ez datanîm ser riya Qoşanê. Digo bine yadê te dî seyara kat pêjn kat çeqmaq vêx. Min e wî çaxî tê bîra min. Digo çeqmaq vêx em ê em ê eşareta me ew bû. Bi dizî bû. De min e ji wî çaxî de ez keçik bûm û va ev çiqas min mêr kir. Va emrê me bû 70 sal. Ez vî qasî kêfa min ji war tê û ez bi wan re me. Bes wilo heraketa wek ana wî çaxî tune bû va. Ana ji cergê li vir dest pê kirin, civînek bi, meşek bi, merasîm bi, çi bi, çi bi, çi bi ez jê namînim. Nexweşî tenê ne tê di yana çi biz dirim. Malbata min giş wan re zarokê me nav wan de ne û şehîdê malbatê hene. Wek ana heval tune bûn, wilo heraket û tevger tune bû. Êg hebûn jî wilo veşirtî bûn. Veşirtî bûn. Girdê wan bû, ji girsor bûn, ji qoşanê bûn, şixulê axetiyê dimeşiyan. Wilo tiştin hebûn bi dizî bûn kesî karîbû keşif bikira. Wallah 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 em rokê ji kerenga hatin. Rehma Xwedê li miriya bi bavê min li serê gir bû. Xwe girê girsor we nedîtiye. Got Mehmûdê Gulê çêleka bi ga hat, Mehmûdê Gulê çêleka bi ga hat. Îca gi hikûmetê tûtin bi war digirt. Ya wêlî ya wêlî. Tûtina bavê min me kir bin dergûşê û me pêçeka birê me danî ser û tûtin ma di bin wê dergûşê din wê pêçekê de. Şeytan zarê şeytana bûn. Ew dergûş dan alî û ew dergûş hewlo vedayî kirin ew tûtin dîtin. Û zad wilo ye û bavê min xweşgirê girsor berda û di nav wî cehî de ceh giş ketî simbila wilo bû wilo û bi enîşka. Feqîro wê di kur derkeve. Ne ne xuya dike ne berxwe dibîne. Bavê min di aliyê girdê wan re derket. Ca piştî bê xwediya çûn tişt nedîtin. Bavê min xwe veşart berra nav zada da. Ca digo Mehmûdê Gulê çêleka bi ga çû, çêleka bi ga çû. Cayê papûkê Mehmûdê Gulê di kur derkeve. Gu zadî, ca gava gi diçû zad ewlo dibû wilo dibû. Ca zaroka xwe li zad digirt. Çilo zad dilebitî birê min da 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 heya bavê min dî. Ma kê wêrîbû lao lê xizna rokê li rehmetiyê bavê min kirin. Ma kê karîbû xwe kişif bikira. Pêşna tişkî wilo li te bikirana şenq. Wekana bû. Çima got tu bi wan re yî û tiştin li dor we hene û tûtin di mala me digirtin. Bavê min rokê çû kerengê me jî piskilêt birin sûkê. Wallah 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 li nêv ketim pêşiyê. Ya Rabbî wele bavê min nehat, wele bavê min nehat. Gi bavê min tena kelson kirine bi vê roja xêrê û lê xistin û lê xistin û lê xistin ew pelixandine. Çarkê bavê min hat em em ji man ecêmayî em ji darkê ketin. Hebo çi heye çi bûye? Wele cêba wan bi rê di pêrgî min bû û tu ji ku tê û te çi biriye û te çi kiriye û çi heye? Û nizanim û bavê min xistibûn. Zilamê mezin ha bi emir. Wilo bela sebeb. Û papûko kereng biribûn sûkê ha. Û li vegerê ji Qamişlê piskilêt tê malê û bi rê de cêba wan pêrgî wî dibi û hewlo lê dikirin. Axê berê jî wilo dikirin û wan jî. Ma axê berê jî ma axê berê zilma axê berê ma tewka hikûmetê bû. Heta êvarî e e e tê bîra min. Heta êvarî me karê wan dikir. Me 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 ka wan dikişand, me xaniyê wan spî dikirin, me alî wan cilik dişiştin, me hemû karê wan dikir. Ev rehmetiyê bavê min jî du sala qehwa qehwa axê gund çêdikir. Qehweçî bû. Erê ma kê wêrî bû? Ma ji tirsa mala Heskor axê berê kê wêrî bû? Ji hikûmeta ana xerabtir bû. Tê bîra min, xweş tê bîra min. Vana ji war dibê şerbik. Ev berê cer jî hebûn. Cer. Me tije av dikirin berê ha. Me tije av dikirin û me dora wan çewal dikir û me genim pê werdikir, me şil dikir. Ew genim şîn dihat, giş di çewal re derdiket ji bo ava wê etûl cemidî be. Û û den hebûn den. Den jî nefsa va. Û kursiyê wan hebûn, me dikirin kursiya û me tije av dikirin ji bo ava cemidî me vedixwarin. Û ev jî hawin, hawinê sîra. Ev berê ev hawin hebûn, me pê sîr dikutan, me pê ev bindeq, evê me pê meşk pê çê dikirin, me pê dikutan evana. Û ev evana jî ev jî çêkirine ji bo avê datînin ber şerbik pê av vedixwarin. Evaya jî ê kil e. Ê kil pîrek dikin çavê xwe dê kil tê de ye. Û ev jî nefade yê jêr digo nefadê sifir. Ana evana kêm bûne. Ev jî war digo taskê hecê bi qedir bûn. Şekir dikirinê. Berê xelkê şekir dikirinê. Ana nemane. Kêm mane tiştin wilo kevn wek li cem me derdikevin cem gelka hene vana lexw bûne. Ev ji war digo taskê hecê bi qedir bûn, alemê şekir dikirinê bavo evana bi qedir bûn. Ev ê şekir in û ev jî ê sîran in û ev jî şerbik in, av dikirinê û ev jî nefadê ê sifr in, ê berê ne. Ev xwedê ev saet jî ji kevn de yî, ji kevn de yî. Ez nizan nayê bîra min kengî kirrînî nayê bîra min. Ev jî saeta berê a kevn e. Xwedê destê min ji wan nabe ma zê Ema bera li cem bibin heya mirinê. Ê bav û kalan e. Ê menî berê ne. Kêfa me ji war tê. Yanî berî berî ne zû de cerê min jî hebû. Ne zû de. Îca ev berrade derketin û qenîna dixinê û dikin bûz giş bûyî nexweşî giş bûyî den hebûn. Me denê xwe tastek lek tastik wilo mezin lek me dikir bin ew ava giş den diniqutî. Ew ew ma hingî xweş bû. Te dikir çay, te vedixwar, safî dibû. Ew jî giş lexw bûn. Car neman, den neman. Îca ev ê berên hîna li cem me mane. Şînkayî bexçe kêfa me gelkî şînkayî ji gula re, ji bexça re, ji ji dara re kêfa min gelkî ji war tê. Xwedê yanî ez ez nikarim gelkî wilo tê bişixulim jî ez ji xwe bi bêrê û bi bi tevşo ez ji xwe re mişara çê dikim, ez ji xwe re zibil tînim, ez ji xwe re bizir tînim û ez dibetilim jî ez ji xwe re hêdî hêdî wa diçînim. Ez xes bim, bexdûnis be, cercîr be, pîvaz be, tivir be, çi be. Ez diçînim û zarok ji xwe re çê dibe dixwin û şînkayî û kêfa min ji darar tê û ji gular tê û û kêfa min ji şînkayî re tê. Na hez heywana jî par heywanê min sê çar heywan hebûn. Me min xwedî kirin, min mezin kirin û min şer cê kirin û ana mirîşkê min hene, qa ordekê min hene. Par elokê min hebûn, çêçikê min ana wê derkevin, kêfa min ji heywana jî gelkî tê. Ez wan sa xwe ba tînim, ez xwe ba dilebikînim.